Husên Çelîk, Wezîrê Berê Perwerdeyê li Tirkiyeyê û yek ji damezrênerên AK Partiyê, siyaseta dewleta xwe rexne kir ku li dijî her cûreyeke statuyeke kurdî derdikeve. Çelîk got sala 2011 ew bû sedem ku cara yekem Salih Muslim serokê berê yê partiya PYD'ê ji bo Enqerê were dawetkirin û gotûbêj li gel wî were kirin yanî Enqerê li gel Salih Muslim dest bi danûstandina bike. Di derbarê daxwaza Enqerê û bersiva Salih Muslim de jî tiştekî balkêş got. Husên Çelîk çi got? Got Salih Muslim hat û ji me re got yanî ji Tirkiyê re gotiye çawa Turgut Uzal alîkarî yan jî piştgirî da Talabanî û Barzanî hûn jî piştgiriya me bikin û em ê bibin dost, em ê bibin hevpeyman. Husên Çelîk dibêje Enqerê ji wî re got, Here di bin sîwana Artêşa Azad ya Sûriyê de şer bike. Lê Salih Muslim ji wan re gotiye nabe, em nikarin bi Artêşa Azad ya Sûriyê re bibin yek û di bin sîwana wan de şer bikin. İlk defa Salih Müslim'i. Ji bo yekem car ez bûm sedem ku Salih Muslîm anîn Tirkiyeyê. Sala 2011 zilam hat got em belengazên vê umetê ne û piraniya hemwelatiyên me nasnameyên wan nînin. Her wiha got bi qasî wê piştgiriya ku Turgut Ozal da Talebanî û Barzanî piştgiriyê bidin me. Em ê bibin dost û hevalbendên we. Lê yên me gotin herin di bin sîwana Artêşa Azad a Sûriyê de şer bikin. Wî jî got, Ji ber ku çend rêxistin hene ku dibêjin Allahu serî jê dikin, ji Nusrayê heta El Qaîdeyê di bin sîwana wan de ne. Em nikarin bi wan re bibin yek. Dema li bakurê Iraqê statuyek ava bû, yê me gotin ev ji bo me sedema şer e. Çima? Dema statu ji bo Kurdan dibe cihê gotûbêjê, bertekên nijadperestî dibin cihê gotûbêjê.